Guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me yê hunerî de ji xwe hunermendê Kurd Zibêr Salih stranek nû bi navê Dûrî Min Here derxistiye. Ji bo ku em di derbarê vê stranê nas bikin ji wê hunermend Zibêr Salih bi rêya telefonê tevlî bernameyê bibe lê piştî em li parçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Ji bîr bike li te vegerim Dîsa jin û bi te re bigerim Ji bîr bike li te vegerim Dîsa jin û bi te re bigerim Seyran li nav gul û baxa Carek din ez bi te re herim. Belê guhdar û bînerên me niha jî hunermendê Kurd Zibêr Salih Bi riya telefonê bi awayekî zindî ji Elmanya tevlî beşê me yê hunerî ji bernameya Guleva Sibehê dibe. Dem baş, siba te bi xêr mamoste. Roj baş, gelek bi xêr ser çawa. Roj baş ji bo te, hûn çawan in? Hêvîdar in hûn baş bin. Wellahî spas dikim dengê we tê me em baş dibin. Gelek spas mamoste Zibêr. Destpêkê pîroz be strana te yê nû dûrî min here. Erê, spas, spas ji bo pîrozbahiya we. Hêvîdar im ku bi dilê we bû stran. Belê bi dilê me bû çawa? Dûrî min here ji gotin û awazê kê ne mamoste? Gotin û awaz ê mamoste Husên Salih in. Baş e em. Biraziyê min ew. Belê, kerem bik. Min got ew biraziyê min e yanî Husên ewî nivîsandî gotin û awazê wê erê. Belê. Di derbarê ekîba kar de mamoste em nas bikin li ku hatî tomarkirin muzîk, mîks û masteringa stranê? Muzîka wê li Studyo Şiyar Agrî li Elmanya çêbûye. Ewî camêr stran ji ber ku her stranek rengekî xwe heytane. Stranê hene stranê hene muzîka wan gerek li studyo taybet çêbibe. Yanî ev rengê vê stranê rengê Studyo Şiyar Agrî bû. Ji ber ku ew têdî di baxlema xwe dixurti di di karê xwe ev şêweyê hanê şêweyê wî ye. Ji ber wê yekê jî min jê xwest ku ew di vê stranê de bixebite û camêr tişkî xweşik yanî û paqij û xweşik çêkirî. Bi rastî bi dilê min bû yanî. Saeta wî xweş, baxlemek xweş diyar dibe di stranê de mamoste Zibêr. Baş e dîmenên vê stranê kolanek wilo xuya dike li ku we kişandî dîmenên vê stranê? Ev li Elmanyayê li bajarê Êssinê li yanî ê ku pê re bûyî jî ji xwe ew Riyad Elî ji ji malpera yan ji min ji qenatê Efrîn yek. Belê. Ewî dîmen kişandî derhênerî awî li stûdya Efrîn yek hatî çêkirin. Ew dîmen jî dîmenekî ji bajarê Êsin e. Destpêka wê destpêka klîpê û dawiya klîpê me hez kir bi vî şêweyê hanê be. Erê ez bawer im klîpek sivik ne xwest qerbalix tê tineyî bes mana xwe xurtî yanî têdî ev çîrok ne hine di nav di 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 strana de çîrokê nav gel in çîrokê her kesî ne. Mijarên taybet in di ziwarê evînî de. Belê bi taybet erê de îca ev stran bi xwe ê golê gudarî bike ji nav gotinê wê kare fam bike ku ev stran bersiva bersiva strana li min veger. Belê. Ew strana min î li min veger a tedî kesî wek min heşte nekir û ev îca ew tedî li min veger li min veger vê carê îca. Îca yanî terefê din ê bersivê dide. Belê. Dibê ji min re nebê li min veger. Dûrî min here. Dûrî min here. Belê. Yanî eynî bersê ev stran ji bo wê çêbû. Yanî bersiva wê stranê hatî dan. Lê îca her di çîrok jî her di çîrok jî di nav di nav hemû gelê dinyayê de heye. Belê. Yanî mesela li min veger timî Xîlaf û di nav evîndara de çêdibe û dixwazin li hev vegerin û ji hev dû dixwazin vegerê dixwazin. Belê pirs û bersiv Ev heye. çîrokek a deyca ev a dûrî min jî her ev jî dîsa di nav civakê de heye. Gelek hene meselen hevdû fehm nakin fe dibêje temam dûrî min her û ji min re nebê li min veger. Belê. Yanî xelas ev biryara dawî didine. Ji bo wê yekê jî stranê wilo tên hezkirin. Mesela strana li min veger gelekî hat hezkirin, gelekî hat gudarîkirin. Ev jî ez texmîn dikim ew ê ew ê wê riya xwe bistîne. Erê. Belê. Mamoste Zibêr cardî jî ez ê bêjim pîroz be ji ber berî demekê ji xwe pirtûkek we hat çapkirin. Em di derbarê vê pirtûkê nas bikin, şahiya imzekirinê, naveroka wê. Erê ew bi xwe yanî pirtûka min pirtûka stranê min in. Yanî min min stranê xwe erşîv kirin. Ew jî ne giştê kirin yanî 150 stran hatine erşîv kirin. Lê hîn jî bêhtirî sed hegene bêtir bi hîna jî mane. Me ew yanî hîn divê ew jî çê bibin înşallah. Yani min xwestin ez stranê xwe ez erşîv bikim ji bona di pêşerojê de ew pirsgirêkê wek çawa di navbera te dî gelek malbatê hunermenda derketin ew stran a kê û veya a kê fe ê min bi got hîna ez sax im li dinyayê min ez stranê xwe erşîv bikim eger pirtûka min ket destê hineka û eger stranek xwe tê dîtin stranek kesekî biri bikarin ana bên dozê li min bikin ji ber ku ez hîna heme. 150 stran me erşîv kirin. Di nav wan 150 stranê de bêtirî heftê hetanî heştê helbestê wan ê min in. Henî teksta strana jî min nivîsandine erê. Ê dinê beşê dinê ya stran yan ya ya tekst a min e yan jî awaz a min e. Du beş in di pirtûkê de. Erê, îca em mesela em ê bêjin çend helbestê Seydayê Tîrêj in, çend helbestê Seydayê Cizîrî ne, çend helbestê Bêbuhar in, ê Cehfer Taha ne, ê em bêjin hevalê me Xemgînê Remoyî, ê din yani her huner helbestvanekî bi çend gul ji bexçî wî çinî û mixsî vê pirtûka xwe de. Lê tev dê stran ê min in yanî awazê wan ê min in. Yan mesela bijin di beşê di da de heger awaz ne ame be dikun gotin amine awaz hineka mesela bijin Husên Salih El Henandî yan jî bijin Montasir Salih çêkir yan dîsa ji malbatê ji min re awaz dane lê dikun gotin ê min in. Belê. Çawa hatî erşîvkirin mesela bi nota musîqê jî mamoste Zibêr yan Xwedê ew ew gerek bi notê çêbûbaya me notê wê jî me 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 nivîsandin me tev di hazir kir yani me dikaribê ji ber bi xelasbûnê de bû û mixabin biraderê ê ku alîkariya min dikir di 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 nota wan de xîlafek biçûk ket navbera me de ew xîlaf mezin kir û xwe ji ber min da alî. Erê. Îca wilo daket lê em dibêjin belkî beşê ez ez çapek dinê ez bi note daxînim. Yani ev ev bi xwe gerek bi note baye. Yani gerek note note wan hazirê jî ha yani li cem wî ne hazirin lê ji bo gotinek du meşev du fehm nekir. Yani di di çêkirina pirtûkê de yani mesela xîlaf ser çi bû? Xîlaf ser em ê em ê em ê notê Li kêlekê dîn ya me teksê li binî din ya teksê li binî bi e di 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 ewê de di vê xîlaf di vê derê diket navbera me de min got temam saeta te xweş û me pirtûka xwe bi bi gotina te Yanî xîlafek li ser mesela dîzaynê û li ku ew ew note bên danîn bû sedem ku ew berhem neyê binotkirin yanî berhema arşîvkirina stranê. Erê walla mixabin yanî mixabin ji ber wê kenî ê me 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 eslen min rehetî da wî yanî min jêr got min got keko tu va pirtûk tu te note nivîsandin hazir in tu çawa datîni bera wek te be yanî tu bêje tu bêje note li jor yan jî tekst li jor. Yan tu bi çi awayî datîne ez te rehet dikim. Bi rehetiya xwe bisîn tê de. Yanî min got ne ne kîtab munezel e. Ev ev pirtûk em ji xwe çê dikin. Pirtûka me yî yanî. Ji bo vê gotina ne kîtab munezel e xwe ji ber min da. Got çawa te gotiyê ne kîtab munezel e. Min got yanî ez te rehet dikim ji bo ku tu rehetiya xwe bisînî. Got na ê min li cem me kîtab munezel e. Min wextê li cem te kîtab munezel e bera notê te ji xwe hêlînî bera ji te yanî ne lazim ez naxwazim. Baş e hêvîdar in ku di ew berhema ku di projeyên we de yî hûn karibin ev hemû stranên xwe bi note bikin. Note wan hazir in dîsa jî yanî note wê çê bibin note wê wê çê bibin. Wê note wan çê bibin inşallah. İnşallah. Û ji bo emzekirina wê jî ez di gotina bibêjim bi rastî ez yanî ez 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 spasiya yekîtiya yekîtiya rewşenbîr û nivîskarê Rojava dikim ê ku li Ewropa tevî li vê derê sazî heyî. Yanî ewan xwestin emzekirina wê çê bikin û di roja emzekirinê de jî Gelek hevalê hunermend hatin, pir hevalê hunermend hatin ê ku derfeta wan hebû ku hazir bibin. Di eynê rojê jî di Yekîtiya Nivîskarên Rojava ewan min xelat jî kirin. Belê, Yani ji bo keda min ê ev qasal di eynê rojê de hem xelat bû hem emzekirina pirtûka min bû. Şahiyek pir xweş derbas bû. Ez pê kêfxweş bûm. Xweş ku hunermendên ber hîna li jiyanê bin me re karibe wek Gulekê diyarî wan bike. Belê xebretê mamoste. Niha de behs kir 150 stran hatin erşîvkirin ji stranên te. Ew stran hemû di rengekî ne ji cûreyekî ne ji cûreyên stranî em bêjin stranên evînî yan neteweyî yan tev li hev e hemû hev. Hemû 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 reng hemû reng tê de ne yanî di nav van strana de pir stranên netewî tê de ne. Pirê ku li ser êş û ezerê gelê me, li ser li ser serhildana, li ser karîsata, li ser kêferata, li ser fermana, li ser hemû hemû tiştê ku di nav civaka mesela li ser Efrînê heye, li ser Serêkaniyê heye, li ser Kerkûkê heye, li ser Şingalê heye, li ser şehîdan heye, yanî hemû reng tê de heye û hem jî li kêleka wê stranê Em bêjin ê civakî hene, stranê netewî ne, stranê yani ê ku çi tiştê di nav civaka me çê dibe ji hemû re yani mesela ji Melayê Cizîrî bigir Melayê Cizîrî berî berî 450 salî helbestê wî me awaza ne tê de ne helbestê Seydayê Tîrêj tê de ne helbestê Bêbuhar tê de ne cûr gelek cûreyê cûr bi cûr in. Belê mamoste. Belê pir baş e. Car dî jî ez ê bêjim pîroz bi ji ber li gorî me şopand albomek te jî di heman şahiyê de hat ragihandin û albomek xwe ragihand. Rast ew jî alboma Melayê Cizîrî bû dîsa ji heşt qesîdê Melê Cizîrî me awaz dane ew jî ji qesîdê ê bijartî ê ê ê go ê go ê go xweş ê go mere kare helbestî wî giş xweş in lê hinek hene Belê. nayên awazdan erê lê min heşt helbestê Melayê Cizîrî min Bi dîsa stran kirine. min kirin stran û me kir sêdî û dîsa di wê rojê de emzekirina wê jî bû Belê. me ew jî belav kir. Erê yanî dîsa heşt heşt helbestê Cizîrî me xist nav destê cemawerê xwe di golê gudarî bikin. Ew jî derketin li rast. Baş e, pîroz be. Strana herî wilo nêzî dilê te kîjan bû ji van helbestên Melayê Cizîrî? Wellahî helbestê Cizîrî hema ez karim bêjim ez ji hemiya hez dikim. Belê hemû Lê xweş in. meselen di wê erê di a a vê tariyê ku min çêkiriye em em bêjin Ez ê çi bêjim? Xwedê me re nikare kê ji nav wan hilbijêre bê veya. Ez ji hemiya tev Her yek çêjeyek e. Erê. Belê. Erê lê ê berê ana mesen a ku mesen helbesta ku min jê hez kir mesen ji nav Meyne Noşî Şêxê Sen'anî Xelet pir ew helbest ez pê tesîr bûm. A dinê mesen Şûx û Şengê Zuhre Rengê Dil ji min bir dil ji min. Ew jî xweş e. Dîsa ji nû bê hale dil saqî werîn cama zûcac xelq nor min kin şîretê yanî ez ji wan hez kirî min wan awaz dayî erê yanî Stranek ji wan wilo bêtir wilo nav da kesên ku lê guhdar kirin ji wan stranan. Xwedê şensê wan hemiya jî ez dikarim vê bêjim li ser boyer radyo ez dikarim vê bêjim. Yani şensê şensê helbestê Cizîrî. Di nav civaka me de gelekî zeîf in. Sedem jî gotedî gotinê wî hinekî zehmet tê fehmkirin. Ji ber wê yekê jî tim buro ez bêjim kêmasiyek di hêla gudarîkirina wan de. Yani meselen ava bû berhemê min ê berî ana ava bû teqrîben 5-6 sal bêtir bêtirî şeş sala jî min daxistî heta ana ez jimara li ser YouTube kesê ku lê nerîne jimarnî pir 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 hindik in yanî yanî guhdarvanê ku li strana resen guhdarî bikin mixabin kêm in. Belê. Ji ber gotinên Yani mesela stranekî ana yani ana stranekî besît ez dadixînim ser YouTube carna te lê nê di sê roja de mesela 5-6 hezar insan carna dibî 10,000 15,000 te lê nerî lê nerîne. Ê me lê Cizîrî tesewerî ji xwe yanî ji heft sala dihatine daxistin ser YouTube hinek ji wan negihaştî 500 kesî lê nerî 500 kes. Û stranekî ez ana daxînim digê 10,000 û 15,000 di çend roja de yanî Cizîrî ji ber wê yekê ez nizanim. Yani ê got taban hat hatiye hez kirin. Ne got nehat di nav beşê rewşenbîra de. Yani mesela ez berî demekê li Berlînê ewa hebû festîvala çand û hunera Kurdî hebû. Li wê derê 45 deqe dem am dabûn me. 45 deqe tenê ez ê Cizîrî tenê bibêjim. Ê me nemira me Cizîrî bû bes. Bawer bike 45 deqa me stranê Cizîrî gotine, milet wilo guhdarî kirine. Yanî kes bi kesî re neaxiviye. Deng hundirê salonê semt bêdeng û ecwayê wê jî gelekî xweş çêkiribûn. Yanî tarî kirin bi carekê tenê sehne ronahî li ser min tenê bû. Ez û bizqa xwe min 45 deqa min helbestê Cizîrî gotî 45 deqa milet Saltinî guhdarî kirine. Belê. Yanî a ev jî heye. Erê lê ev ji bo beşekî civakê ye ne ne her kes karê Cizîrî guhdarî bike mixabin. Belê. Belê mamoste Zibêr ji xwe helbestên Melayê Cizîrî zanebûn jêr tê xwestin ta ku yê karib bixwîne. Her wiha guhekî muzîkî wilo em bêjin pir xurt jêr divê yek wilo karibe Lê guhdar bike lê bi dubarekirina guhdarkirina stranên ku helbestên Melayê Cezîrî tê de ne, bawer im bêtir cihê xwe jî digire. Ew stranên ku ji helbestên klasîk bin yên helbestvanên navdar mîna Melayê Cezîrî, Ehmedê Xanî her wiha. Bêguman ew guh ji xwe mesela guh ana ez meselen min hingî li Cizîrî guhdarî kir êdê min hêdî hêdî jê fam kir. Ez bêtir pêv hatim girêdan. Yani meselen çend mirova ji mir gotine gotin wextî em li Cizîrî guhdarî dikin tevlî ewqas zehmetiya gotin û hevokê di nav helbestê Cizîrî de jî yani geleka gotiye em li ber giriyan e. Çima gotî ji ber ku bavê min ji Cizîrî hez kir jêr dixwend. Belê. Gelek mesela piştî lê gudarî kirin dibê em êdî nema karin jê dûr kevin. Em dixwazin gudarî bikin tişkî resen tişkî esaletek tê de yê. Feca millet yani ez ez xwe naêşîne yani xwe nawestîne hinekî mesela werin li ber stranekê ke mesela ev helbesta Cizîrî ka çi dibêje. Belê. Van stranê teqtûqe bêtir yani wilo ser guhê wan sivik û derbas dibe. Belê ev mesela xwe naêşînin mijarek cudayê di gelek waran de ne tenê di mesela ku yek xwe bostîn karibe wilo ew helbestan helbestên zehmet rastî di xwendinê de lê wextê ku mero xwe bêşîne mero kar baş lê guhdar bike û mero dikar baş bixwîne jî bi demê re lê êşandin jî re divê inkî mero xwe bostîne. Baş e mamoste Zibêr projeyên we di demên pêş de çi ne? Ê min bi xwe ez ana yanî çawa çêbûye proje ez bêtir ana li erşîfê xwe vedigerim. Erşîf ji ber ku gelek ez stranê xwe dibînim stranê ku berî 20 salî min çêkirine îro jî roja wan ê îro jî tên guhdarîkirin lê bi tomargehek amator hatin tescîlkirin. Ji ber wê yekê jî mesela dema kasêta bû ana jî kasêt nemane. Ê ewan stranana dimirin. Ez dixwazim ez wan strana hêdî hêdî her demekê ez stranekê nih bikim bi tomargehek nih. Ana proja min ev ji ber. Stranê min ê kevn ez ez bi xwe ez ana li wan guhdarî dikim ez wilo hinekî wilo ez ecêb dibînim yanî yanî di wê çaxê de berî berî 20 salî min karîbû ev ev gotinê xweş binivîsandana ji ber ku demek paqij bû demek dema hezkirinê bû dema wefadarî hebû em bêjin yanî tiştekî resen hebû ana hinekî ev Teknolojiya ku derket yanî jiyan hinekî tevlîhev kir. Stranê wê çaxê ez ana guhdarî dikim ez pê tesîr dibim. Fe dixwazim ez ana wan strana dîsa vegerînim. Ev yek a dida car cara fikira ne hene serê me re dixîne wek ev strana ana. Ev ya meselen a ana meser wê a dûrî min her. Yani carna jî firset ne îro stranek a wilo a mumkin e ez bibêjim. Lê bêtir ez Li erşîfê xwe ez ana vedigerim bi rastî yanî ew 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 hîletê min nemayî ji nivîsandina stranê jî re yanî wilo ew ew qabilî jî ji min kêm bûyî ji ber ku eva nêzîkî 30 sal ez karê muzîkê dikim me tiştek bi ser nexist yanî ne yanî tenê hezkirina miletê xwe me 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 fêde kir ema wekî din yanî yanî me ez naxwazim vê gotinê bêjim me temenê xwe wilo Bi muzîkê derbas kir di tiştekî ku tiştek me jê fam nekir yanî. Yanî me tiştek yanî tiştekî ku em bi dest xînin, tiştekî em bêjin yanî her tenê ez karim bêm yanî saeta te xweş mala te ava dest xweş mamoste ez jê bê tiştekî dinê me nedît yanî yanî di jiyana me giş derbas ev cara yekemîn e ku ez ez têm xelatkirin bi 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 em bêjin wek mîlîyekê. Belê. Tiştekî îro ew qabilî ji min nemayê jî ez binivîsînim. Belê wek te got ma. Ya cara jî serê min dixin ku ez dûrî muzîkê jî kevim. Lê mîratê bûyî wek wek idman xwîn çawa te dît çixare çawa ku yek nema kar hinek dev jê nîkotîna wê nema karê dev jê biger çawa ew em jî muzîk jî wilo bûyî me re yanî heger ne ew ba belkî ana ji çend salekî jî di Belê. Belkî min dev jê berdava jî. Ya ji nîkotîn xurtir mesela hezkirina xelkê ji em bêjin ji vî hunermendî re, ji stranê te re, ji dengê te re. Helbet ev jî meselak pir giring e. Mamoste Zibêr kerem bike. Ez te guhdarî dikim. Belê. Ji xwe niha dema me jî nema eger berî em xatir bixwazin wilo bi dengê xwe bê muzîk tu wilo pirçeyek stranê diyarî me bike. Çi ra'ya te ye? Çi ra'ya? Ew muşkila programê we timî sibaha zûn e. Belê. Guhîn guhîna me re ne hazir e. Ji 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 strana re yanî. Pirsgirêk tune. Eger eger tu ne hazir be em karin hem strana te guhdar kin rastî. Wellahî wê baştir bû li stranê guhdarî bikin ji ber vê sibê dengê me dengê me naşibe dengê me. Dengê Belê dengê te xweş mamoste van hat diaxive dengê te paqij. Spas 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 dikim spas dikim çavê min e sax bek spas. Belê mamoste hunermendê Kurd Zibêr Salih em gelek kêfxweş in ku îroj tu bûyî mêvanê beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê tu bixwaz di dawiyê tişkî bêj kerem bike. Wellahî di dawî de ez spasiya Radyoya Boyer dikim û spasiya te dikim Şevîn Can, spasiya hemû karmendê we kesê ku vê sibê bûn alîkar û karîbûn dengê me bigihîndana cemawerê me li Qamişloka Evînê. Pir pir spasiya we dikim û silavek taybet ji bona hemû cemawerê me ji bo kesê ku ji me hez dikin, kesê li me guhdarî dikin. Her dem em di xizmeta wan de ne. Em hevîdar in ku em bikaribin çi tiştê xweş hebe em diyarî gelê xwe bikin. Belê Ez dikarim vê bêjim. Gelek spas hunermendê Kurd Zibêr Salih yê ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Dirbêsiyê ji Elmanyayê tevlî bernameya me bû. Gelek spas ji bo te. Min gelekî dax li destê xwe kir ji bo te me vîn li xwe tobe kir. Min gelekî dax li destê xwe kir ji bo te me vîn li xwe tobe kir. Gelek cara te ez xapandim te jiyan çavê min direj kir. Gelek cara te ez xapandim te jiyan çavê min direj kir.